Rêz û silav temaşevanên hêja. Sohbeta li hewşê dest pê dike ez Mêhdî Mutlu bi kêfxweşiyek mezin li hemberê we me pêşberî we me îro mêvanekî min e gelek ezîz gedekî Diyarbekirî ku dibêjin gedekî bajêr her wisa nivîskar her wisa wergêr her wisa çi ez çi lê zêdekî me Gelek tişt, gelek tişt, gelek tişt, gelek tişt. Ser çava Mihemed Ronahiye mêvanê min. Çi? Şehînşah jî. Şehînşah. Mihemed Ronahiye mêvanê min. Bi rastî jî yanî cesaretekî mezin dixwaze meriv pê re wiha bernamekî çêke lê ez xweyî wê wêrekiyê me wê cesaretê me dibin. Tu ser çavê min hatî. Seyda tu bi xêr hatî ser serê min. Çavê min î mala te ava be. Gotinek we Diyarbekirî hat dibê çi? Dibê me go merheba ya ne? Erê erê me go merheba. Wê ser çava. Mamosta tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be spas dikim gelekî. Tiştek, Mihemed Ronahî lê ev navê Mihemed çima xwezil Diyarbekir heye? Mesela li nav bazara sûka Diyarbekir ku te got Mihemed 10 kes li te dinihêre, 15 kes li te dinihêre. Û Mihemed bûye wek sembolekî yanî sosyolojiya Diyarbekirî ya Amedê yan na? Carê em çûbûn Rihayê ez û sê hevalan haya me ji me tune ye. Min got binêr min got navê teva xelê ye ha. Min got tu bê xelê min got sê çar kes wê vegere. Heqet jî atolyeyek bû min got xelê. Dî du sê zarok wisa kir. Min dî hatin. Îca got navê te çi yî? Min got Miheme yî. Haya me ji me tune yî. Got navê te got wî jî got Miheme. Em her sê jî Miheme bûn. Hûn her sê jî Diyarbekirî bûn. Erê em her sê jî Diyarbekirî bûn. Ser çava mamosta tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bi spas. Meha te yê Remezanê jî pîroz û bimbarek bî. Gelekî gelekî spas. Çawa derbas dibe? Remezan bi Xwedê ew du hebê dêrikî meha Remezanê şeraba xwe digirin û derin ser Tûcelê, ser çiyê îsal li jor ve ji jor ve li dêrikê dinêrin ê yek ji êdina dibêje dibê îsal Remezan xweş derbas dibe. Êdin jî dibêje maşallah dibê meriv nabîne çawa dibê êvar. A min jî Remezana min xweş derbas dibe ez karim bêjim. Ê te ê te jî qaydê dêrik yan e yan? Erê erê xweş derbas dibe. Tew ez nabînim çawa dibê êvar. Saet xweş ça xwe ça dixwazî? A min bila duble bike ku. Duble? Naş te re dîsa. Di her gotinekî wî de sublîmînal mesajekî. Ez benî ji jêr yan jor yanî wiha. Çawa dixwazî? Duble dixwazî yan? Ama bila çay bilo. Ev qedeh têrê dike yanî? Erê çay. Baş e. Problem tune. Seyda hêja. Efendim. Em te nas dikin hinekî. Bêguman yanî yê ku di nav asoya edebiyata kurdî de kar û xebatê wan hene, em bêjin cilkê xwe li avê didin. Her kes Mihemed Ronahî nas dike. Miheqeq hinek kes hene ku niha cara ewil te li ser televîzyonê dibînin, li ser şaşayê Rûdawê dibînin tu çawa dê behsa xwe bikî lê ne wek klasîk ku hindek pêşkeşvanê me yê televîzyonê Kurda ji ew kê Tirkan hinek adetên wan girtine dibê Sizi tanıyabilir miyiz yani em dikarin we nas bikin ez bi celebekî wisa napirsim lê Tu ji ku derî? Herêke ku. Gundê te, warê te em dixwazin hinekî te bi malbatî û bi êl û eşîr û bi dor û ber nas bikin. Belê kekê min. Fermo qurban. Ez ji Têrka me. Sala 79ê roja dawî û em bêjin şeva sersalê ez li Têrka ji dayik bûm. Ez ji Têrka me, xetiye Têrka me. Têrkan Kekê Mihemed herêmekî ye. Herêmek e, di nav Licê. 120 gundê wî hene. Hêne, erê. Gundê wê 87 gund in. Wa. Erê, erê. Hêne Licê, Gêlê û Pîranê. Ez xelkê Pîranê min mesele. Erê. Di nav wê herêmê de ye. Piştî wê em hatin Diyarbekir. Yani ez bêjim zarokatiya min li bajêr mezin bû. Ez li bajêr mezin bûm. Erê. Em hatin Diyarbekir. Û piştî wê min li Înoniyê li Meletiyê min zanîngeh xwend. Min û birayê te Ruknedîn, kekê te Ruknedîn. Erê, behsa te gelek dikir. Belê, belê. Rêz û silav jê. He, û piştî wê min qet di dewletê de ez nexebitîm. Her min mamostetiya dersxana kir. Tu ji dewletê bêminetî yanî? Bêminet im, mineta min jê nînin, na. Bêminetî xweş e? Me telaqê hev avêtî yanî. Erê. Û bi vî hawî niha min weşangerî kir salê dirêj. Min dev jê berda piştre, niha ez werger mergera dikim. Çend pirtûkê te heta niha yê te bi xwe wek Mihemed Ronahî derketine yanî çap Wek Mihemed Ronahî pênc heb derketine, sê ji wan ê min in û du jî min çê kirine em bêjin ne mesela ne tevnsaziya min in lê ji bilî wê te dî me weşangerî kir. Wekî din kitêb me gelek derxistin, me werger gelek kirin lê ê min sê heb in halê hazir. Di warê ziman de tu gelek hesas î. Hinek cara ji xwe tu tabîrek me yê Serhedê heye dibêj fitêz da vê jî. Erê erê. Li ser ziman ev hesasiyeta te ji bo çi ye? Tu çi belayê xwe ji Kurda venakî? Yaw keko Kurdî zimanekî sext e. Zimanekî dijwar e. Yanê çunkî tewangê wê hene, mêtî û nêrtiyê wê hene. Wexta tu wê hesasiyetê bibînî, yanê hingî zimanekî wer dijwar e, Kurd bi xwe jî, gelek Kurd bi xwe jî nikarin bi vî zimanî biaxivin. Mesela ez te rexne dikim di vî warî de. Ox! Ez yek cara dibînim tu mêra dikî nê, nêra dikî mêr, tu zanî. Ya te. Erê. Tu wî dane hêlekî keko. Aliyê Hezoyê û aliyê Xerzanan. Erê, êwa te Xwedê ji westendî. Baba bi diyê min xesiyê min. Êwa Xwedê ji westendî. Wala li Serhedê kêm bûye, yanê nêritî û mêtî rast e. Erê. Girîng e, ev nêritî û mêtî çima xwesa girîng e? Yanê te çima ji xwe re kiriye wek obsesyonekî ye? Ruhê zimên di wir de ye ha. Yanê xweş axê. Kîjan herêmê Kurdistanê bêtir bala xwe dide ser wê yekê yanî? Halê hazir du herêm di vir de ew in, hîn jî dijwar in, Qerecdax û Têrka. Qerecdax baş e? Qerecdax gelekî gelekî baş e. Yanî Qerecdax ku ez bêjim heta wêran şarê tu dikarî bigirî. Heta warê apê min ê Zinar, Zinarê Xamo. Silav li eve gelek silav û meşand. Zinarê Xamo jî ew jî gelek di warê ziman de. Carna wisa tu wî jî dikevine lecê ez Ez gelekî jê hez dikim. Medya sosyal dibînim yanî. Erê erê apê Zinar. Zinarê Xamo gelek hêja ye. Tu zanî Zinarê Xamo ez nivîsê wî dixwînim dema ku dinivîse mirov tu carî Li cihekî naeliqe. Meriv hîlê jê nagire. Te xwe dît pê de çûyî. Erê erê. Wek Eyûb Kiran mesela ew jî Eyûb Kiran jî e. Mesela kitêba Derwêşê Evdî nivîsiye. Tu bawer bikî di şevekî de min Derwêşê Evdî xwend. Ne welê. Ew teswîr û metaforên ku bi devê Qerejdaxkî Erê. Eyûb Kiran nivîsiye. Yanî kurmancî xwerû ye ha. Keko tu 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 dengê ne'lên Hedbên Sadikî yanî yê Qareqara Nobedara Sadikî yanî welhasil Heqeten jî ziman jî ev jî ew ke Tîmûrê Xelîl. Erê. Ey ke ku ax dîtiye ku wextê axifiye wextê axifiye axifiye. Erê ew min dîtiye. Ey tu zanî çerî ye? Yanê ew kes evê em dibêjin bi zimanê diya xwe û bavê xwe diaxivin. Ne tedî pêvajo û nizanim tedî Aşîtî û aşîtî û pênûs û niza çîk û filan. Yanê zimanê diya xwe û bavê xwe diaxivin ji ber wê ji me re jî ew tê, nêz tê. Tu li ser hîmekî çawa mezin bûyî Mihemed? Yanî hîmê ku tu di malekî de mezin bûyî, atmosferekî çawa hebû? Li malekî kurdewar bû, Keko ez. hesasiyetê wan ê ziman hebû yan xwezayî bû ji ber xwe ve bû? Na bi xwedê em ne malek polîtîk bûn yan ez wiya bêjim lê çawa bû ez zarokê pîra xwe me yanî kal û pîrê xwe me ez wisa bêjim ez ber destê wan mezin bûm. Ez neviyê wan ê ewil bûm. Ji ber ku ez neviyê wan ê ewil bûm ez mala wan mezin bûm. Tu delalî bûyî? Ez delalî wan bûm. Îca wexta ez bi kurdî diaxivîm bi bavê xwe re. Bavê min digot law ma digot ev çi kurdiya te yî law? Digot vê kurdiya ku tu pê diaxivî digot kurdiya 80 sal berê yî. Bavê min jî diheyirî. Ji ber ku ez li ber destê bav û diyê wî mezin bûm. Yanî malek polîtîk ez bêjim ne malek polîtîk bû û xwedê kirî ne polîtîk bû jî. Navê Keçên me dîlan in, helbest in, nizam çik in. Serxwebûn. Serxwebûn in. Lê em bi tirkî bi we re diaxivin. Diza çawa dibe? Lê navê keçên me. Serxwebûn dibe, serxwebûn. Adar, topunu al yukarı çık baban geldi. Erê ha, xelas. Te got erê. Yan jî em bêjin erê. Navê, heman navê keçê wan Fatma ne, Eyşe ne, Mihemed in navê wan. Lê tu mêze dikî bi kurdiyek fesîh diaxivin. Ez vê dibînim yanî di demeke nêz de ez dirêj bikim ez ê bêjim 50 sal. Tu bawer bikî eger wisa here 50 salê dê em nînin li ser vê axê. Kurd xilas. Em nînin na. Tu gedekî Diyarbekirî ku me got gedekî bajêrî. Erê erê. Birayê min digot. Dema seroknedîn kir digot digot Diyarbekirî bibine profesor jî aliyekî wan ê qirix heye yanî. Digot yanî min bêjin Profesor e, em bêjin çû Amerîkayê çû panêlekî. Yek eger xeletiyekî bike em bêjin aha ters lê binêre divê ku rabe li hev xe yanî pê re şer bike. Îşe ez nizanim ez bêjim nebêjim. Ew xislet te de maye biya. Eya ez dikim nakim ser min narehîra. Yanî mesela em bêjin tedî me xwendo em xwendene xwedê negiravî edebiyata klasîk edebiyata nûjen tedî lê Li derekê tu mêze dikî ew ew cenawer ji hundirê min derdikeve lo. Tu fehm dikî ew seyîr çocuxî, ew qirix. Yanî tu dikarî tu yekî şer bikin yanî wina. E, bi rehetî. Gefê li hev xwin we kur were. Min neta naxwim. İstediğin yere gel yanî. Min neta naxwim, bi rehetî. Ê xwendek ew kê te xwendevanê te nabijin mamosta ka bêhna xwe fireke. Niza ez ji sibê de difikirim ez bêjim ez bêjim yan nebêjim. Ya çima xweza bêhna te teng e? Mihemed Ronahî. Keko bi Xwedê ez jî nizanim. Birayê min ji min re dibêje. Birayê min Ehmed. Yaw dibê dibê tu tedî tu zanayî lo tedî kitêb mitêb karê te ev tişt in. Yaw dibê gundiyekî ecêb di hundirê te de razayî ye û dibê dera ku tew meriv ne li bendê tu di hew dinêrî ew gundî ji hundirê te rabû û tu bû şehîd çocixî. Ne di destê min de ye tu zanî. Ew dijûn û ew dijmîn û çêr û sixêfên ku tu dikî. Nan û av in ketî. Xwedê tu efû bike înşallah. Bê dijûn bê dijûn jiyan çênabe. Nan û ava min e ha. Belkî min ji pîra xwe girtibe. Tu fehm dikî yanê çunkî em zarokên wa bûn yanê di alî dijûna de tu minet me nekişandî heta niha. Em bêjin dijûn ji te re qedexe kirin tê çi bikî? Ez ê bimirim. Ez ê bibelqitim. Tetirxanî bibim. Erê wele. Allah te hêjayî. Ev wêrekî ji gedê bajêr tê tê yan? Ez bawer im ji wê tê erê. Em li Baxlera mezin bûn tu zanî. Yanî li me dixistin kuro li me dixistin. Wexta me serî da danî li me dixistin tu zanî. Îcar divê tu wêrek bî yanê. Tu wêrek bî ji te direvin. Tu serî daynî tên ser te. Ez bêm ji wê tê lê ev heyî keko yanê jiyan carekê tu zanî yanê ya me hemûya carekê. Em carekê tenê dijîn û divê tu wê carê jî dagirî. Yanê bi têra dilê xwe tu dagirî çunkî tê herî. Tişta ku herî zêde tu pê diqeherî çi ye? Ez bi her tiştî diqeherim keko pir zêde ne. Lê a zêde ez pê diqeherim. Yo tiştek heye tiştek heye ku Tu nema dikarî xwe bigirî yanî çi ye? Ew tişta ku te diqeherîne çi ye? Lê min nêzikî bênteng im yanî ez gelek tişta xwe diqeherînim. Lê ez vê pir bi rastî jî pir diqeherim. Yanî mesela em behsa ew ê dikin. Mesela em behsa afirandinê dikin li derekê. Em dibên em ê wêjeyekê çêkin. Em ê hey me dewletek ava nekir. Qet nebe em bikarin xwe li ser piya bigirin, vî zimanî biparêzin. Tişta ku herî zêde min aciz dike û min dîn dike, har dike, ez dibînim Bi zarokê xwe re bi tirkî xeber dide. Wexta yek bi zarokê xwe re bi tirkî xeber dide ji diya min re xebera bêje çêtir ji min re. Fehm dikî? Çunkî ez bi çavê serê xwe dibînim ew dibi qatilê wî zimanî. Ew bi destê xwe xwe dikuje. Ew min pir ew dike ya pir aciz dike, pir bênteng dike. Tabloyekî ku te zêde kêfxweş dike. Em bêjin tu gelek qeherî, moralê te qet tune ne. Lê te tabloyekî dît, xeberekî sa kir, tu pê kêfxweş dibî çi ye? Dîsa ziman ew kurd in, zimanê kurdî. Lê tiştekî din jî ez bêjim kekê Mehdî, ana te wer got tiştek hat bîra min. Ehmed Huseynî bername çêdikir di televîzyonê de, got rokê got ez çûm Dihokê, got em Dihokê bername çêdikin ya got yek hat got qet ez nas nakim. Zanî? Got ez ê jê çi pirs bikim, min kitêbê wî nexwendin, ez tew nizanim kitêb nivîsî nenivîsî jî. Got tenê ez navê wî zanim. Got min got birayê filan kes. Ez ê çi jê bipirsim? Got li Dihokê sê tiştê ku tu pir jê hez dikî. Got bername jî 45 deqayî. Got min dî, got min jî got camêrê bêje te dî ev û ev û ev. Got min dî got yek do sê. Hema ji Martin lo. A dê baxarim. Ê got min got sê tiştê ku qet tu jê hez nakî. Got min dî yek do sê. Got ez ê ji Martin. La got bername 45 deqayî hê pê. A te jî bû ew mesele. Tu zanî. Nizanim pirsa te pirsa te ne pirsa ew bû lo. Wallah ya va xweş bû. Tu fehm dikî. Hinek hene ji me nagerin. Ez lê dinêrim mesela li ser malpera. Yanî ew qasa bobelat û keraset bi serê me de hatine. Erê. Masiya mezin ji xwe masiya masiyên piçûk xwarine. Yê piçûk jî di zikê wan de hevdû dixwin. Biya te di warê rexneyan de pîvanê me rast in yan na? Na. Di warê tu zanî çerî ye. Rexne Karê civatê pêşketî ye rexne. Bi a min em ne zanin rexne bikin ne jî zanin rexna ragirin. Yanî em bêjin em ji rexneyê heqaretê fehm dikin û ji pesindanê jî yanî yan em ê pesnê yekî bidin bi asman aqin yan jî em ê rexne bikin di binê erdê kin. Halbikî rexne ne ew e. Zanî yanî rexne ji bo pêşketinê tiştekî girîng e Lê di civata me de, civata me civatek teng e tu zanî. Di civata me de rexneyê ciyê xwe negirtiye hê. Saet xweş. Rexnegiriya zanistî ku em dibêjin, Erê, na, tune ew hê di nav Kurda de bi cî nebûye. Na, tune yî, mixabin. Belê. Yanî civatên teng wisan tu zanî. Mesela em bêjin tu esne tu hevdu nas dikî. Mesela ez û Mehdî Mutlu em hevdu nebînin jî bi awayekî em hevdu nas dikin. Rast e. Ji ber em hevdu nas dikin wek eşîrparêziyê piçek. Ya ez ê Mehdî bi asman axim ya ez ê li binê erdê xim. Ev ya kêmasiyek mezin di nav Kurda de. Li Başûr jî rewş wisa ye. Li Başûr jî mesela me hê rexnegirekî baş dernexistî. Digel ku dewlet in jî ha, digel ku zanîngehê wan tiştê wan e, me hê li ser edebiyatê yan li ser em bêjin Lawaz e. qada çandî rexnegirekî baş dernexistî. Mixabin. Saet xweş. Bi rastî jî sohbeta bi te re gelek xweş e. Min jî digot ev hevalên Mihemed Ronayî çima xwe jê hez dikin. Çavê min î. Ji dûr de Carna ku wextê tu dirapînî hinekî ya û şerê we çêdibe, şerê xal û xarzî ya. Yanî tu zanî gelek gelek kes êrîşê te jî dikin. Lê Erê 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 erê. Tu zanî yê ku ji te hez dikin jî Ê min nas bikin hîlê ji min nagirin êdî. Yanî ê min nas bikin ji min hez dikin lê ê min nebînin dibê viya çi tewayî. Rojê min piçekî awangard derbas dibin tu zanî. Îşa ji ber ku weriyê serborî jî zêde çêdibin. Yanî gelek serborî hene. Te hew mêzeke sibakê ez di nezaretê me. Çavê xwe vedikim law ev der ku der e law. Ez ku hatim vir. Ez radim polês xêr e law ez çima li vir im bêbê te do xeber gotibû law. Ji serokkomar û niza çîka wî re. Filan yanî çêdibû yanî min serboriyê min zêde piçek. Bajarê te. Di nav hemû bajarên Kurdistanê de bajarê ku tu herî zêde jê hez dikî. Ez li ser Amedê dimirim keko ez pir jê hez dikim. Pir jê hez dikim. Ruhekî wê heyî tu zanî. Mesela ez hemû bajarê Kurdistanê min dîtine lê Amed derek ecêb e. Qehremanê te kî ye Mihemed? Qehremanê min Zinarê Xamoyî. Heqeten va rojê dawî du qehremanê min hene yek mirî ye ew jî mamoste Hejar e, Hejar Mukriyanî. Ê din jî ê ku dijî Zinarê Xamoyî. Xwedê emrekî dirêj bidê. Tu bi rastî dibêjî? Xwedê emrekî dirêj bidê. Çimkî niha ew ewê dide min, enerjiyek mezin dide min. Ji Swêdê heta Amedê ya bi wî emrê xwe tu dinêrî xort wî dişopînin, tu dinêrî yanî awira wî heye zanî yanî mesela. Blogek wî jî heye ne? He bloga wî jî heye. Dengbêjê te, dengbêjê te kîja ye? Dengbêjê min ê ê yanî em bêjin ê her dema Şakiro ye. Şakiro? Çimkî eyn zemana xalê min jî. Şakiro. Em ser nîvê me Serhedî ye. Aha. Erê erê pîra min Serhedî ye. Ser tu kilamê Serhedî dizanî bêjî yan na? Wele Keleşo ez zanim bêjim. Keleşo. Erê wele. Nobedaro. He. Em bi hev re bêjin yan na? Ev strana min em bêjin. Ez ê bêjim tê li gorî min lêxî. Ne ku ez ê li gorî sazê bêjim. Baş e. Gotinê xwe yê dawî tê çi bêjî? Hema xebera nede ji me. Ez ê bêjim na na estağfurullah. Ez ê bêjim van rojên koronayê û xwe biparêzin gelî Kurdistaniyan. Înşala van rojana wê biqede û înşala bi awayekî eger çawa dibe nizanim Xwedê dewletekê bike para me da em jî bikaribin wek hemû neteweyên din ji piya bimînin li ser piya bimînin. Tu her sax bî ji bo hatina te ez gelek kêfxweş bûm bira. Xwedê emrek dirêj û bêhnekî fire bide te. Erê wele amîn amîn amîn. Bînerên ezîz em hatine dawiya vê xelekê sibê di vê demê de dîsa em ê bi mêvan û babetekî cuda dîsa li pêşberî we bin. Her tişt bila bi dilê we be û niha bi xatirê we lê li Keleşo guhdarî bikin. Keleşo nobedaro wey la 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 wey la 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 wê ko nobedaro can dilê min ye emrê te ye Keleşo pirê çike wey la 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 wey la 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 Lawê ku pirê çike can dilê min ye emrê te ye Navê min ye nû xwenîke wey lo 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 wey lo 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 Navê min ye nû xwenîke can dilê min ye emrê te ye. Das lê da gustî li ferî wey lo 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 wey lo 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 Das lê da gustî li ferî yar dilê min emrê te. Keleşo mele Îsa wey lo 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 wey lo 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 Lawê ko mele Îsa Can dilê me yen emrê tey Delala mastê kîsa Wey lo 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 wey lo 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 Hez kiriya mastê kîsa Can dilê me yen emrê te ye.